چەند فکر نۆت di derbarê oldariyê da û pirrengiya serrêvê dinyayê û rêwresmiyetê beşer guhkaribin bi hev re bi tifaq û bê kuştin û qetl û kîn û xezeb û hesûdî û wekhevî bijin. Malûm e ev dinya bi pir renga, pir cûreya, pir derfeta, pir rêwresmiyeta hatiye avakirinê û her miletekî, her netewekê, heta di nava netewa û mileta de her qebîlekê, heşîrekê, heta gotibê malbatekê xusûsiyetên wan taybet hene. Heta di cînarê hev tihêla hev carna herf û edetê wan, tiştên wan, hereketên wan ji hev cuda hene. Di malkê de di zarokê zilamkî hebin, her du zarok carna tebîhetê wan, rabûn rûniştina wan, heta bi xwarina got kêfa yekê ji bê xwarinê rêya ji bê xwarina dirtê hundirokî carna çêbe. Vêca Rebê Halemê ev dinya wilqasî pirreng çêkiriye û mahfê her îsanî heye li gorî fikrê xwe, li gorî daxwaza xwe bijê bêyî got tehtê bide derdora xwe û fikrê xwe bixwaze fikrê xwe, rabûn û rûniştina xwe, tebîhetê xwe li ser hevalê xwe, li ser derdorê xwe ferz bike û bi zorê wan bide qebûlkirin. Xwedê wilo hes kir ez ji dê û bavkê re çêbûm, got dê û bavê min ji ew jî ji dê û bavê xwe ve li ser olkêna ola êzîdîtiyê ez dayîne. Bêguman ez jî terbiya wan da di nava vê civatê de, di nava vê miletê de mezin bûme. Ez jî kê vê terbiyaha xwe nas kim û xwe wek îsanetiya dinyayê bêçav her kesî ji dê û bavê xwe, ji civata xwe, ji miletê xwe, helimê, herf û edeta û rabûn û rûniştina dinyayê helbet em jî kê di nav kultûra xwe de, di nav herf û edetê xwe de mezin bûne, ew jî ji me re bûye tebîhetê sereke, bûye bingehê jiyana me re. Wexta ku em êzîdî berê xwe din ba olê, din derdorê xwe, em gelek cara bînin ferqî di neqeba me wan de ji aliyê fikir ve, ji aliyê tebîhetê ve, ji aliyê rabûn û rûniştinê ve heye. Gelek cara ev olê sereke ê derdorê me got ku hejmara xwe ji me re pirtir in, xwazin fikrê xwe, tebîheta xwe, rabûn û rûniştina xwe, ehlaqê xwe li ser me ferz bikin, bi zorê me bidin qebûlkirinê. Lewma em jî kê xwe neçar bînin hemberî vê yekê vê em wek zilmê hesibînin û em hemberî vê zilmê xwazin li ber xwe xin û vê zilmê ji ser xwe bidin alîkî. Wexta em behsa olê derdorê xwe bikin, nayê wê mehnê em wê olê qebûl nakin, anî jî em îhtirama wê nagirin, anî jî em wê ne xwezayî, ne weka ji aliyê Xwedê hatî çêkirinê, ne got yanî em wê bi hawakî dijminatiya wê kin, na. Em ne di neyarê ti olane û ev ola me ku bav û kalê me li ser mezinbûna û jiyana xwe di nav derbazkirina, em jî kê ji wan helimîne. Vê olê ti cara rê nedaye me, em ji derdorê xwe neyartiyê bihesibînin û em li derba havalê xwe, dostê xwe,
جینارێ خۆ خەزە بێ بخوازن ئەف ئۆلامە ئەڤڕێ نەدایەمە و ئەم ژی ناخوازن وەک بەشەر ئەف تشتت ناڤەمەت پەیدە ببێ لێ مخابن ئەم گەلێک جارا بینن ئەم وەک نمونە مێبێژن ئۆلا ئیسلامێ هاواکی بەرامبەری ما سەکنێ هاواکی وەکە تبێ çavkî neyartîl manêrê wek xwezaya Xwedê nahesibîne bê çawa ew hatiye çêkirinê heqê wê heye li ser wê vê dinyayê bê çawa ew fikrê xwe pejirîne wî heqî nade derdorê xwe nade me jî gelek cara hewl daye me bi zorê fikrekî çewt fikrekî zilmkarî me bîne ser tayê xwe û zêdey dirêya ji me re nahêle ya hûnê bibin ji me û bên ser fikrê me yanî jîkê em ê we bikujin bêje em ji vî fikrî naradîne û em jîkê hemû hêza xwe li hemberî vê fikrî xwe parêzin ez karim wek nimûne vê bêjim ji bo wî got bêfehmkirinê gereke her beşerê ser wê vê dinyayê çi olbê ferqine pêşî vê pirsê ji xwe bike wexta got em bêjin Xwedê yek e û hêza wî bê hempaya dan û standin hemû destê wî de ye xwilya qet hemû wî xwiliqandiye her du ezman wî çêkirine çawa ez ê wacib bibînim rabim bi navê wî tehdê xwilyaqeta got wî xwiliqandiye wî çêkiriye tehdê lê bikim hingî wexta got ez vî fikrî bifikirim ez li ser vî fikrî bimeşim nêrîna me şexsê min de ez seranser dijberiya wî re bîkim ê got ez hebînim ez meznahiya wî hêza wî biçûk bînim ez wî weka tibê hêzik bêtaqet bînim got îbixêra min e ez xwe ferz bînim got ez wî biparêzim aniye zûl û hesibînim nêrîna min de heka rast bê dijberiya Xwedê guneh bê gunehê ji vê mastir min e gereke em ji hev fehm bikin bê çawa heqê te heye li ser wê vê dinyayê tu bêhna xwe bidê û bistînî heqê min jîkê heye ez wê bêhnê bidim û bistînim hemrê min saniyayek bê bêhnvedanik bê di sehet bin salik bê sed sal bê ferq nine heqê min û te yek heq e çima ji ber got vî Rebê me herdûke em bi vî hawayî bi raya xwe em xwiliqandine û ev hewa oksîcena got li vê dinyayê me li ser jiyanê hêlî got qeweta jiyana her tiştiye yanî her xwezayîye heta bi beşer e heta bi heywan e heta bi heywanê binê behra jîkê got ne ji vê oksîcenê vê nikarin bijin bê çawa heqê hemû we heye li vê oksîcenê bêhna xwe bikişînin û berdin û jiyana xwe berdewam bikin heqê min û te û her kesî heynî heq
بالا خو بدي الربع حالم اف هوا با اكسجان بهوا کی چه کریا گوک ازو تنکارن نه ببینن و نظام بکن و نه هیتا و دیوارا و سنجا بدن باري و رياوي البرهف بقرن قالوا ام بفكرن شما ربي ما اف اكسجانا جو حقاسي مهمة حقاسي بيوستيا في دنياي بي هيا بفيرنجي تشيكيريا برنجي تشيكيريا جو كس نكار بي باراوي بقري هلبت مقصدك ويهبو حتى جو افتشتهالو تشيكيريا ويجا اولام ياغو في ربي حالمي ازل سرفي اولي داما ازج في اولي فيري ورسميتي ابا فوكالي خو حلمي ما جو هر تشتيما بحلماني فيلوزوفي هاتيا نقاش كرن وهاتيا فهم كرن بنقها في اولا ازي ايرو السر فيلوزوفيا فيلوزوفي معناوي تشيا وگو استي گهشتما ته هر تشتي برس و برسف ته بدي فهم كرين و تفهم بكي تي برس كي بكي و برسفاوي بهواكي بدي گو مروف بي قايل ببي بيجي بي والله اف برس الجهي خودا و برسفاوي جي كي محناوي دائر كي و محناوي الراست كي و دي فهم كريني يعني هر تشت ابدانو ستندن و برس و برسف هاتنا سرا راست كرن و فهم كرن بنقها أولى أزدايجي كي حمى فيلوزوفيا وقتاقو أمبري خوادن قول بيجي خوهي خوادن وان وقول كي بيجن أم بينن بيتشقاسي بريو رسميتك فيلوزوفيك ولو تازة صادق تين هوناني و تري ناهيلي مروف جي فهمناكي هر تشتي بشروفة وزلال وفكري برصيجي وبرسفجي دي يجيش برويا كي از هيوي كم جو كمش هفهم بكن وقتا جو كم بحثا خوا وخلقي بكن ام ندج منايا كسي كنش برگو اولا ما فيري نادي ما و تجارا ما ننا جو كم امش ريا اولا خوا دركبن وفكر كي دني خيري اولا خوا دج منايا خلقي بكن اولا ما قالك جارا سالوخي فيا كيش مردانا وقنمونا از نا قول بيجم از خلامي قول بيجاما وحلم داراما لي وك ومجوان فهم كريا بيجن بي اف دنيا برنجينا تجيا اش قوم ومذهب ودينا هر ملتكي هر بشركي بزار وزمان خودي حبينا اتقولكي دن بيجي بي خودي 1001 رنگا و 1001 دنگا کس نزانه ای چاوایا ای بچه رنگیا و بچه دنگیا ناوی شیرینی حزیز خدایا خدا محنا گو وی بخوا خدایا و ازدایا ایگو ازداما ویجا محنا 1001 رنگ و 1001 دنگجی که الگوری گو استی گهشتما اوا یعنی بی نهبر بی داوی ناویوی هنا و رنگیوی هنا تنکاری بیجی خودی فلان رنگیا یعنی خودی فلان ناویا دنگ یعنی ناف لومد گوری باوریاما تب الشري خودي يعني تب رحل بر السروي في دنياي ننا قو نلقي خودي بن وبي أول وبي دين بن حتى بأفكاسي قوك أم بي جنبي أم أعطي إيستن أم حتى بهوريا وانجي كي
خوازایی حسبینن و تجارة منكارن دجنايا وان بكنش برقو رياما وحقيمة علي أولا مواد فيكين حتى بآتيست الجمع خودي ناسن و باورمندن أولا ما فيش مر بيجي بيجا سلاف و ريزي مش وتفضل هنا از هيبيكم قوم چند نقطة حبكي صافي كربن جبوي جهلي ماجي فاهم بكن وقتاقو أو خلق بهاور بك بالنقاشة ريزو سلاف